Xalê Şêro û hûn bi hev re ne. Me got merheba ey mirovahî. Kuro law ji te re jî merheba. Merheba xalê Şêro. Merheba ji te re jî merheba. Xeberê te jî wext wext tu gotina ji mirov re bi silav girtina te. Ma qey tu li benda bersivekî çawa bûyî tu Heş be wê rojnamegerek bihata vê derê nehat. Kîjan rojnameger? Kuro law nizam ji Almanya hatiye ji Amerîka hatiye dixwaze min roportaj çêke ya. Ya dê dev ji ber tiştê beredayî berde ya. Haw çi beredayî ya? Îcar rojnameger ji qûna me kêm e. Silav, roj baş. Birêz Serafettin Atmaz? Ez im. A, a silav. I am ez rojnameger, nivîskar. Belê belê hûn bi xêr hatin ez jî benda we bûm. Ez karim foto te klik klik. He fotoyê me bikişînî. Yes. Kerem ke bikişîne. Klik. Yek jî wiha. Klik. Yek jî wek haya min jê tune vê bikişîne. Klik. Kerem kir rûnî. Îbo xêr e? Çi xêr e? Ev jinikî ye? Ha rojnameger e ya. E hatiye çi? Hatiye li ser derewê xalê Şêro lêkolînekê bike. Ser derewê xalê Şêro. Erê erê. Belê birêz Serafettin Atmaz. Şerafettin Atmaz? Navê wî nasname Şerafettin Atmaz e. Na Şerafettin Atar. Na na canikê ji min re bêje dev ji Şerafettin Atmaz berde ji min re bêje Şêroyê Tofiq. Çayekê vedixwî? Erê erê kuro ji me re çaykê bîne. Çay an oralet? Oralet bîne. Wele oralet tune. Temam. Birêz Sêro Tofik. Ez dixwazim bizanibim Sêro Tofik kî ye? Ê ez im. Belê tu yî, ez dixwazim te nas bikim. Ha min nas bikî. Yes. Ê wela ez Şêroyê Tofik. Ev sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de man û tenê mala me tiştek pê nehat, ez ew sal li gundê Paşverûtê ji dayik bûme. Erê wela. A, sorry sorry. Hemû gund di bin berfê de ma, tenê mala we nema? Erê erê, ji ber ku gundiya hemûyan mala xwe bi kevira çêkiribû, lê bavê min ê Tofiq bi darê palmiyê çêkir, loma ji tiştek bi gundê me nehat. Palmî? Erê erê. Bav Tofiq palmiyê ji ku derê anî? Bavê min ê Tofiq berî ku ez werim dinê, tu zanî, gelek kêfa wî tê dibê wê kurekî min çêbibê, Divê gerek ez xaniyekî pir saxlem çêkim. Lê dixê diçê Qafqanîstanê li wê derê 104 darê palyemiyê ewqas qalin di carekê de li pişta xwe dike û tînê Kurdistanê pê xanî çêdike. Erê Xwedê heq şahid. Belê, belê. Zarokatiya te çawa derbas bû? Berî ku em derbasî zarokatiya me bibin ez dixwazim behsa pitikiya xwe bikim yanê bebiktiya xwe. Bi bebiktî? Erê. Bebiktî tê bîra te? Erê çawa nayê bîr min wek anha tê bîra min. Erê Xwedê heq şahid. Balkêş, balkêş. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Ne ewqas jî. Na na. Na na wele eyn ewqas. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm, diya min çû ser kaniyê. Ji ber ku ez jî zikê wê de me ez jî mecbûr pê re diçim. Çû ser kaniyê ji bo ku avê bînê. Încar em çûn ser kaniyê wisa satila xwe danî ber devê kaniyê ji bo ku av tijî bibê. Muxtarê gundê me heye. Ehlaqsizekî, terbiyesizekî, feodalekî derehanê ye lê. Min dî ji wê de hat hema satila diyem girt wir da avêt û av vexwar. Belê. Ez hinekî hêrs bûm lê ez çi bikim? Erê wan. Gi ava xwe vexwar gava ku herê satil dîsa ket pêşiyê pênek lê xist wir da avêt. Ê wisa nekir. Ê ez nikarim ji hêrsa nikarim zikê diya xwe de bisekinim. Diya min jî xemgîn bûye. Ê ez ji mirovê feodal jî aciz im. Ez bi xwe femînîst im zanî. Belê. Wala ez zikê diya xwe derketim. Oh my God! Tu ji zikê diya xwe derketî? Erê erê wala ez derketim. Ez çûm ber muxtar lê ez nak qama min nagêkê zanî. Ez çawa bikim min çindek di çind da xwe ez hatim min sîleyek li bin guhê wî nexist muxtarê te li dora hev çû hat çû hat çû hat û got req û li erdê ket. Zanî li ber min erdê dirêj bû. Xwedê heq şahid e. Îca ziravî wî diqetê divê qey ez rewir im. Ez hê tam çê nebûme zanî. Çavekî min tune ye hê destê min tam çê nebûne. Prematur e belê. Erê erê. Wela ez car din çûm ketim zikê diya xwe. Balkêş, balkêş. Erê ez mecbûr bikem zikê wê hê ez şeşmehî me zanî. Hê rojê min temam nebûne. Piştre? Ê piştre em dema ku zarok tên dinê Te dî wisa nigê wan digirin tepikekî li qûna wan dixin ji bo ku bigirin. Yes. Dema ez jî hatim dinê wisa bi nigê min girtin tepikek li qûna min xistin ez dengê xwe nakim. Min dî yek dido lê xistin panîk bû gotin ev miriye çi bûye çawa bûye wele di sê hev li ser hev li qûna min xistin min got emra emra siveye ve siveke qîz û bûke me meşiyane ave. Yeka din li min xistin zarî. Min got ez rebenim, rebenim he. Yeka din li min xist li min got Qasimo. Wele yeka din li min xist li min got keçe dîre çima tu xeydî bi min re. Wele min qasetek tije kir. Xwedê heq şahid. Birêz Sero, sorry, Tu wexta ku çêbûyî bebik tî axifî? Hela li aqilê wê binihêrin ew. Hela li aqilê wê binihêrin. Divê tu axifî. Ez divê me bi dengbêjî qasetek tijek ew divê tu axifî. Oh my God! Min qet derewek wan nebihîstibû. Normal e. Derewa çi? Xwedê heq şahid e peyvek derew ji devê min dernakeve. A li vê derê ana em li baxçeyê zarok mayê nînin. Li vê derê hê zarok di zikê diya xwe de ne perwerda muzîkê nadin wan. Belê, belê. Ew mamosteyê wan heye Şêrko, Şêrko. Ha, Şêrko, Herê, herê Şêro. kek lê zêde kiriye aslında navê xwe ji min digirê, zanî? Balkêş. He, ew jî dersa muzîkê didê wan hê zarok di zikê diya xwe de ne. He? Belê, belê, He, ew belê. teza xwe ji min girtiye, zanî? Ez îkna bûm. Birêz Sêro, pistî te karim Şêrko re röportaj bikim? Herê, herê, tu azad î. Okey, okey. Be, belê birêz Sêro, zaroktiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min xweş bû. Bavê min ê Şêro û diya min a Tofiq, bavê min ê Tofiq û diya min a Şêrê lê te hişê min tevle. Belê. Pir ji min hez dikirin. E wele. Ez bi hevalê xwe yê zarokatiyê de em lîskê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir dilîstin. Hevk hevalê me hebû Şefîq, Şefîq. Şefîq rojekê di lîstika me de winda nebû. Wenda? Şefîq. Şefîq çawa wenda? Tu lîstika qîtkê zanî? No. Şefîq bû. Şefîq. Şefîq û Qunsil Qurt. Wan be got em bizanin Deng hat Şefîqê me. Wele ya. Lîstika qîtkê mêze çoyek destê te de ye darek, tu Belê. çoyekî biçûk jî datînî xwarê, bi wî darê destê xwe li qîtkê dixî radikî û binî dixî davêjî dûr, gerê yê hemberê te jî biçê bavêjê xelekê. Xelek? Herê herê xelek gloverekê bifikire wisa. Pota pota dibêjin. Erê. Yes. Îja rojekê ez wisa enerjiyek hatiye min min got were em ê lîstikê bilîzin. Zanî? Em ê lîstikê bilîzin, kes newêrê bi min re lîstikê bileyzê. Min dî Şefîqê reben got ez ê bileyzim. Ê min got temam şefê min got em ê qîtkê bileyzin got temam. Ê min got mêze tu bê dest pê bike got na tu dest yek ji min yek ji wî min got na tu dest pê bike. Wisa min dest pê kir lê ez zanim ê dûr herê min got ez ê hêdî lêxim. Hema wisa qîtka te hêdîka min bi çoyê destê xwe lê xist û aha da binî ha. Min neda binê qîtkê min dî qîtka te çû. Çû min lê hêrî teyarekek di wê re diçê. Xwedê heq şahad e. Tesadufê binêre. Çû li cama pêşî heye ya ya teyarê. Lê ket ket hindir ew pîlotê wan heye şofêrê wî. Li berçavka wî ket berçavk jê de ket û qîtka te di camê de derket çû di ew de asê bû. Ay! Erê wele. Xwedê heq şahad e. Mêze peyvek peyvek mezin ji devê min dernakeve. Belê. Em min hêrî ez çi bibînim? Dêmek pîlot ber xwe nabînê bê berçavk. Min dît teyara te tê û hindik maye li xwarê keve. Ez çi bikim çawa bikim? Cara yekemîn ez wisa neçar dimînim. Min hêrî Şefîq Şefîq. Şefîq jî çavî nedidî berçav kar anî. Hema berçavka ber çavî girt û avêt pîlot. Min navê tê wele pîlotê te da ber çavê xwe hey bihustik mayî ku teyara li erdê bikeve. Erê wele teyara te rast kir û çû. Deme numara berçavka Şefîq û pîlot eynî bû. Eynî ye. Dêmek îşê Xwedê. Wer hase ez tu baş î ne wer? Belê, belê, belê. Erê wela û ew teyare ku ya şer viya min ele mudahale nedikir. Lê ya rêwiya bû zanî ji rojava diçû rojhilat. Belê. Erê înca tu zanî çîrok naqedin zanî. Belê. Tu zanî etar çi nin? No. Yo etar çerçî. Ah yes, yes. Agir bi mala bavê etara bikevê. Gava ku tên gund benîştekî didin te 50 heveyek ji te distînin. Rojekê dîsa etarek hatiye gundê me zanî. Top aniye top. Ê ez jî ji topê pir hez dikim futbolê zanî. Min got bavo tu yê ji min re topek. Min got kurê min biha ye. Min got na bavo îlla bîla gere tu ji min re bisteyî. Wela bavê min topek ji min re stend bi pênc teqsîta her teqsîtek wî sê ga. Sê ga ha. Ga? Erê wela. Mo ga? Erê mo ga. Xwedê heq şahid e. Wela bavê min top ji min re stend. Ez kêfxweş bûm min got spas bavo ez çûm cem hevalê xwe yê zarok min got were em topê bileyzin. Min ji yekî re got hela ji min re topê bavê hewa. Avêt hewa min ser xwe nihêrî heye hezar metre. Wela min çindik da xwe di 500 metreyî de ez gihîştim kê. Min bi rovaşatekê lêxist wela topa te çû. Hetanî çava didît min lê nihêrî diçû. E wela. Ez hatim malê min bavê min got ka top min got wela bavo top. Tu baş î ne wer? Belê belê. Avê bidinê avê. Ha hêdî hêdî hêdî. Erê avê avê bidê ki her îşê xwe mêze ke. Hêdî. Wa em hêdî diçin min çi kiriye? Bavê min got kuro ka topa te min got wela bavo min lê xist çû. Hêrs bû, got kuro la hê me taksîtê yekemîn dabû. Got nizam tu zarokekî çawa yî. Got zarokê xelqê li topê dixin naçê qelê gol navê got yê te diçin welata. Got Xwedê bizan vê wana te çend xanî xera kiriye. Wisa got ji min re mantix hat. Min got kuro ez ê li dor rûça wî biçim, rêça wî zanî, min got ez ê topa xwe bibînim. Ez hespê xwe siwar bûm, ez gihîştim Mêrdînê, min hêrî di bînayê bilind xirab bûye. Min got wele topa min li vir da çû. Ez çûm di Qamişloyê de televizyona wan wê ya ku weşana zindî dike, antênê wî biriye û çûye. Ez li wê re çûm, ez çûm, çûm, çûm Brezîlya min derbas kir, ez li wê de daketim xwarê, min hêrî Afxanîstan. Eh, topa min serayekê ketiye, saray hemî xirab bûye, panîk heye di nav bajêr de. Ez çûm sînor, min hêrî camêrek li pêşiyê, 20,000 leşker li pişt wî ne. Te got erê. Erê. Li pişt wî ne ol wê derê sekiriyane li benda min e. Topa min jî di destê wan de ye. Ez çûm min got ew top ya min e. Gotin got kuro law tu fedî nakî wî camêrî got. Gotin me topbaran dikî. Me got qey atom bombasî avêtine. Min got hûn fedî nakin hûn qesra xwe wisa zeîf çê dikin zanî. Min got topan bidin wan got em nadin yek ji min yek ji wan. Min got mêze ez ê di qirarê we a. Min negot qirarê we min î wê pêşiyê kenî got got ez qirarê wan ez im qulîsî. Minek fedî jî kir ka ez çi bikim. Min got qulîsî topan bide wî got ez nadim. Got negot ez nadim hema hêrsek hat min. Min sîleyek li bin goyê wî xist dora her çû hat çû hat çû hat got gur ber piyê min ket. Min dî leşkerên wan hemî avêtin dest tanq û topê xwe. Qudûsî fêm kir rewş xirab e, destê xwe bilind kir got bisekin. Bisekin wela Qudûsiyê te xwe avêt nigê min got got xorto ez têm nigê te ez qurbana te min te me kir tu neke got aş te re topa te here got lê careke din me topara neke. Wela min topa xwe girt û ez hatim. Erê wela xwedê heq şahid e erê. Sorry birêz Tofîk Sêro, te axaftin got Kafkanistan. Ew der li ku der e? Ana tu vê derê derbas dikî kê der e? Kul. Qul. Yes. Ez ez behsa welata dikim ez dibêje qul qul di nava çiya de haya Xwedê jê tune. A sorry welat. Ha, welat. Welat. Li Iraq. Iraq ha. Belê. Iraqê de dikevî jêrê kê der e? Îran. Ha Îranê de derkevî jorê kê der e? Pakistan. Na. Afganistan. Na. Kazakistan. Na. Televîzyon. Xwedê Xwedê ha. Rûna xwe piçek zilav in zilav. Ez roportaj didim li vê derê ha. Wê. Binê sehne balê ya balê. Ya Brezîlya. Çi eleqa Brezîlya? Brezîlya. Ava tu dibê de ketî xwarê Brezîlya. Tu çî Brezîlya? Dibê de pêşiya wê de newalek heye. Te newal derbas kirî wê derê milek heye. Tu çû ser wê milê awayê Afganistan di wê derê jêr de ye. Wele. Tofik Sêro. Ha. Za zarok winda bû. Şefîk. Ha Şefîk. Şefîk li ku ye? Ya erê ya Şefîk ya Şefîk. Şefîk ew rojî yo ev rozga. Zanî hevrîşk çi ye hevrîşk? No. Ya hevrîşk di nanê tenûrê yê germ wisa hûr dikî nava sihanekê rûnê malê lê dikî û dixwî te wisa bi qewate ha hoo. Pir xweş e ha. Tu Temer Reis dizanî? Belê. Ê Temer Reis ispanaxê dixwî wisa qewatê. Ew hevrîşkî tiştekî wisa ye. Diya min ji min re hevrîş çê kiriye de enerjiyek hatiye me nikarim ciyê xwe de bisekinim. Ez dora malê diçim û têm na enerjî naqede. Ez ser ji xwarê xwe davêm ser xanî ser xanî xwe davêjim xwarê na enerjî naqede. Min êrî wa zarok li gund li meydana gund ew kê dileyîstin kom bûne. Ez çûm min got ez here min dî bi wan re lîskê bilîzim bila enerjiya min here. Ez wê de daketim xwarê zarî. Min êrî zarokan nav hev de dibêjim were şêro hat. Hema min didî ditirsiya. Ez gihîştim wê derê min got zarok min kî min re lîstikê dilîzê newêrim bilîzim. Min got kuro kî dileyîzê? Min dî Şefîqê reben got şêro ez dileyîzim. Ê min got em ê qîtkê bileyîzin. Got temam. Min got pêşî kerem ke tu bileyîze. Ez ê ew ê yek davêjê yê din jî ew ê here qîtkê bîne. Min got tu wî got tu min ye min got temam. Min dî na qebûl nake min got temam ez ê lêxim. Min dest pê kir zanî ez zanim enerjiyan pir ez ê ez ê hêdî lêxim bila pir dûr neçê. Musa hêdî serê darê xwe wisa li qîtkê xist ema Musa da binî ha. Min ava lê nexist. Qîtka te çû min hêrî li ser me re teyare diçê. Ya were li îşê Xwedê binêrî. Çû di cama pîlota heye. Cam qul kir çû berçavka wî ket. Berçavka wî ket û ji wî rê derket çû esman da çikî. Min hêrî herî teyara te wiha tê wiha tê xwe. Ya şer be ez eleqe nakim zanî ya rêwiya ye divê. Min hêrî wisa teyara te berjê tê hema Şefîq jî çavê baş nedî nebî ew pîlotê wan jî çavê nabînî bê berçav. Hema min berçavka Şefîq girt û avêt dikê. Min çû avêt wele ser çavê rûniş wele teyara xwe dûz kir û çû. Çû min got Şefîq di here qît yekî de. Şefîq. Tofê qoşê û tavê dikê de ez ê çawa herim bînim û gola qûralê lîstikê ev e. Gere tu herî bînî ji min re çi. Yek ji min yek ji wî dikim nakim na çê. Wele hema min bi goyê wî girt wisa hêdî ha. Min got bira hetanî ba qîtikê çi. Min goyê wî girt navêt wele şefîqê te çû qîtik derbas kir. Ew roj îroj. Wek sê me berê sê me berê xeberek hat gotin wele Şefîq ji te re silav şandiye. Rola Şefîq li ku ye? Rojekê astronotê ew kê yê ku Afxanistanê diçin ku herin fezayê zanî. Diçin wê derê tam dinihêrin di sînorê Marsê û yê dinyayê de xaniyek. Xaniyekî sêçar qat. Ê ka kuro lawa xwe erazî heye çima nizam di qata de dîse heye. Dinêre li wê derê camêrek li ber ber derê xwe rûniştiye, bostanê xwe ajotiye, çaya xwe çêkiriye û çayê vedixwe. Vana matmayî dibîne. Berpê diçin dibên hê hê tu kî kî dibêjin fezayî fezayî dibê na na divê ez ne fezayî me divê ez Şefîq im Şefîq. Diçin balê dinêrin ewela mirovekî mîna min û te ye. Dibê xêra tu çi dikî lê dibê wela hal mesela min ev e dibê Şêro ez û Şêro em qîtikê dileyîstin û bi goyê min avêt û mavêt vê derê çawa navê Şêro ew jî ditirsin. Ez berê çûm Afxanistanê navê min bihîstin tirsin. Dibê dibê wela vê derê min çû dibê Şêrola silavê min bêjin bêjin mala te ava baş bî ku te min şandî vê derê li vir ne şer heye ne pevçûn heye ne îşkence heye ne kes çar û pêncê şeveqê de davê ser mala min derê min dişkênê ne kes sînorê min sebeba sînor şer bike. Dibê gotê qe ne kes tê cuha ava min dibirê. Ha, Wala ez dibêjim rewşa wî ne baş e xalê Şêro tu. Çi bû xanimê avê avê bixwe avê. Baş. Hene qolaniye molaniye tişkî bid. Canekê. Şefik. Şekir. Wenda. Feza. Astronot. Emro! Emro sibe. Sinor. Kudusi. Gok. Berçep. Balafir. Keçedine mi gote çima gaydi bim Carekê. Ya xalê Şêro. Rojhelat. Rojava Sinor. Kudusi. Ya bêje qet nebêje henek. Ya xalê Şêro tu çi dikî ya? Min çi kir law? Bêje me henek kir. Henekê çi law? Te bi derewê xwe gêj kir ya. Kuro law derewê çi law? He? Xwedê heq şade peyvek derew ji devê min dernakeve. Ez mîna we me. Ez nizanim tişta mezin bikim. Hela lê binihêre lo. Wele bîle Wer ser lo. hemdê xwe were wer. Ya ev çi îş e? Min 50 carî ji we re got karakterê wiha zeîf neynin hemberê min ya. Wele bîle lo. Ez ê çi bikim? Hê min behsa mezinatiya xwe nekiribû. De ez ê çû. Ez çûm gava ku hat ser heşê xwe telefonî min bikin ez ê werim behsa mezinatiya xwe bikim. Te guherê? Wela lo ev çi îş e lo wela min ti tamik jê neste. Tev di rûyê wê de muşteriyek ji min re nehiştiye Ay wellahî. nabiz nabiz jî diçe. Ah, ah. Rop, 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 rop.